Şer li aliyê me yê Rojava ev çend roj in î berdewam e. Miletê Rojava dest nadane. Heta dilopa wan e xûna dawî em zanin ew dest nadanin. Niho çend şer li bal çêbûye û nexweşî li bal çêbûye. Her ew terka cihê xwe nadin, terka malê xwe nadin, terka axa xwe nadin, terka bajarê xwe nadin, li ber xwe din. Rast e şer hate çêkirin weke milet jî wê pê ve rabûyî. Heke dera milet pê ve rabû ew der berxwedanî zêdetir bin, berxwedaniya wan meztir bin û ser dest jê re nayête danîn. Milet heke bi kî derê ve rabû bi rastî em berxwedaniya wan em lê pîrozî dikin û vî şerê kin jî em gelgê wî şerî em weke mezin bînin. Wextê fermanê ew jî me ve hatin me vî rê heba û ji destê me hatiba me jî xwe gihandiba xelkê xwe yê Rojava, me jî karîba em bi wî xelkê sivîl ve herin, em jî piştevaniya wan bikin û heta em bêjin dilopa xûna xwe yê dawî em piştevaniya xelkê xwe yê Rojava ne. Wextê wan hat şehîd bi seda şehîd li ber me de dan, birîndar li ber me de dan, zaroyê Şingal kal û Pîrê Şingal xelkê Rojava xweyî kirin. Rêj me re wî çaxî vekirin. Av û nanê xwe dane xelkê xelkê me yî Şingal û cî ji me re hate vekirin û niho wisa nexweşî li ser wan jî hatiye çêkirin li zehmet e. Dinyayê cemidî ye, berf e, baran e, ew zarwê kiçik, ew kar, ew pîr îro li malê xwe de rehet têne şehîdkirin. Tişka naqenc e. Em bêjin ka îsanetî, ka dewletê navnetewîn, ka xêrxwazê miletê êzidî, ka îsanetî wisa bi şer hewçen bêqîmet kin, hewçen bi şer rojê werte kuştin û qedl û xûn li şarê ada wisa xûn li şarê ada harin. Wisa tişkî bi şer tişkî kiçik wisa dest girin. Me vî dewlet lê rabin. Binê em çawa îro il Şingal girîn, me vê xweseriya Şingal çêbibe, me vê Şingal ava bibin, me vê Şingal bi dest xwe ve em bînin, me vê îro wisa Rojava ve jî rabin. Rojava ve rabin xelkê Rojava tişka zehmet e, pîr, ciwan, zarok, hosa qetl û xûn e ser tête çêkirin. Bes ew jî piştî rabûne ser xwe milet harî jê re bûyî harîkar li ber xwe din. Em tişka pîroz dibînin û Rojava ney kiçika xwe wisa zû ji dijminê xwe re danin. Bes me vê dewlet pê ve rabin û vê vê herbê û vê qetlê û vê xûnê li ser xelkê me yî Rojava jî rakin û em xelkê Şingal em piştevaniya Rojava ne. Heger sibê Rojava hate şikestin em bêjin ew sînorê me ye. Wextê şerê Rojava çêbû îro Rojava çêbû sibê em bêjin Şingal e. Em piştevaniya xwe ji Rojava re şînin. Bangawaziya me îro ji miletê me yê Êzidî re heye. Wextê xelkê me yê Rojava hewceyê çi tiştî bû? Hewceyê ruhê ciwanê me bûn. Hewceyê harîkariya Şingal bûn. Em jê re her tiştî bikin. Em weke piştevaniya xwe jê re bişînin. Çi bi aliyê harîkar be, çi bi aliyê madî be, çi bi aliyê em bikaribin em herin. Wele hega nexweşî li Rojava de hate çêkirin. Weke jinê Êzidî em karin wisa sînor bişkênin û em bibin em bibine piştevaniya xelkê xwe yê Rojava. Yanî em weke ciwanê Êzidî, weke endamê çand û hunera Stiya Nexşe, yanî ev şerê heke li Helebçe tê meşandin ser gelê sivîl, em vî şerî şermezar dikin. Yanî çawa 2014 yanî ferman hate serê me ew yanî pişta me bûn, pişta me bernedan, em jî weke ciwanê Êzidî, weke ciwanê Şingalê em pişta wan heya dawiyê jî. Yanî ew şerê heke li li Rojava hate meşandin li ser gelê wê derê yanî çawa heke meselen Rojava bi ser ket ev jî her wisa Helebçe jî wê bi ser bikeve û wê li ber xwe bidin wê bi ser bikevin. Yanî em jî weke ciwanê Êzidî yanî heke li wê derê şerhî berdewam bibe yanî heke rê hatine vekirin em jî kê biçin wê derê em jî kê ber xwe bidin em jî kê şer bikin yanî em pişta wan heya kêleka telî jî em pişta wan em pişta wan bernadin çawa wan pişta me bernade 2014 em jî pişta gelê wê derê bernadin.